Îdî em dikarin sohbetekî piçûk bikin bi kesekî Fransî re. Ne wisa? Dikarin bêjin comment ça va? Karin halê wî bipirsin, karin bêjin navê wî bipirsin comment tu t'appelles? Em karin bêjin tu xelkê ku derê yî? D'où est-ce que tu viens? Em karin bêjin tu ku derê disikirî? Où est-ce que tu habites? Vana hemû pirsên hev in, sohbet in ya destpêkê ne. Her wiha em dikarin bêjin tu ku derê dixebitî? Em çawa dibêjin tu ku derê dixebitî? D'où est-ce que tu travailles? D'où est-ce que tu travailles? Où est-ce que Où est-ce que tu travailles? Ana, binêrin. Yek pirs, yek Où est-ce que tu travailles? Où est-ce que tu habites? Ana eva form e. Eger we berê xwe dabe eyn e. Îro em ê tiştekî nû hîn bibin. Bi fransî mirov pirsa dikare bi sê çar eweya bipirse. Eynî tişt bi sê çar eweya dikare bipirse. Em ê ewayekî din hîn bibin. Şiklekî din. Okay? Lê divê em pêşî vî şiklê xwe bizanibin. Ji xwe em hîn bûn viya. Wisa. Où est-ce que tu habites? Berê xwe bidinê. Où est-ce que tu habites? Ne var e? Herkes viya zane. Du Dema wî bêje. Est-ce que Est-ce que Est-ce que tu habites? Tu Habites. Tu viens. Na. Tu viens. Tu viens. Est-ce que tu viens? Tu est-ce Yani eva tê çi manê? Ku derê? Ji ku derê? Tu xelkê ku derê? D'où est-ce que tu viens? Baş. Îja ana berê xwe bidinê. Îja em tiştekî nû jî min dersa dinê em çawa dibêjin tu çi dikî? Qu'est-ce que tu fais? Voilà. Qu'est-ce que tu fais? Bırak bize qu'est-ce que tu fais? Qu'est-ce que tu fais? Qu'est-ce que tu fais? Qu'est-ce que tu fais? D'accord. Binê, berê xwe bidinê. Eva tiştek pir rehet e lê divê hûn baş guhê xwe bidinê. Baş e. Baş guhê xwe bidinê. Pir rehet e divê hûn ferqa wî bizanibin. Binê. Eva Tê mana çi? Kî. Çi. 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 Ku. Ku ke. Çi. Tê mana okey? Ku ye her ku ya wê. Okey? Ev jî eynî tişt e ne were? Ev ku yê serî tê mana çi? Eva tê mana ku derê. Eva tê mana ji ku derê. Ji ku derê. Em devam dikin. Qu'est-ce que tu fais? Berê xwe bidinê. Tu habites, tu viens, tu fais. Ne were? Hemû eynî ne. Îşe em dîsa berê xwe bidinê. Est-ce que li vir e ketiye wirtê. Est-ce que Û ez ku. Tek tek tek. Qaydekî xuya dike ne were? Qaydekî xuya dike. An. Em ê çi bikin? Em ê vî pirsê ha dîsa eynî pirsê bipirsin lê vê carê bi ewayekî din. Em ê çawa bikin? Hop. Em ê viya hildin. Binê. Ev cumla me em ê viya o de di serî de ye, berê xwe bidin bin. Di serî de ye, ne wisa? Di serî de ye. Hûn ê viya transferê viya bikin. Veguhêzin dawî. A berê xwe bidin em ê çi bikin? Em ê bêjin tu habites où? Tu habites où? Ev her du tê eynî manê. Sed eynî pirs e. Okey? Berê xwe bidinê. Où est-ce que tu habites? Tu habites où? Okey? Eynî tişt e. Peki ez ê viya çawa çêkim? Tu viens. Tu tu viens. Tu viens du. Çi? Tu viens du. Na. Ew formekî din e. Ew ne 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 xelet e. Ew jî formekî din e. Du tu viens du. Na. Tu viens Du du viens tu. Yani tu viens du. Bravo, tu viens du. Tu viens du. Çi dike? Hop. Viya şanda dawiyê. Hopla. Tu viens, em hev didin. Tu viens d'où? Tu viens d'où? Ne zehmet e ne wisa? Gava meriv viya bizanibe, ji xwe em viya hîn bûn où est-ce que tu habites? Tu yê tenê est-ce que meske tu yê rakî karê xwe sivik bikî tu habites où? Xilas. Tu viens d'où? Îcar ez ê viya çar çêkim? Kerem ke. Tu fais que. Tu fais que. Ok, super. Super, super, super. Tu fais que. Aha, ana. Te xetakî kir lê xetakî pir mantiqî ye çimkî di serî de que bû te jî wisa got. Rast e. Tenê tiştekî diguhere, formekî din tê, eynî dîsa que ye lê dibe Kui. Quoi. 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 Tu fais quoi? Merhaba bêje quoi? Quoi. Quoi? Quoi. Quoi? Quoi. Tu fais quoi? Tu fais quoi? Tu fais quoi? Tu fais quoi? Voilà. Tu fais quoi tê mana qu'est-ce que tu fais? Ok? Tu fais quoi? Aha tê nivîsandin. Tu fais quoi? Tenê diguhere. Tamam köy ha. Baş nakî. Binî de. Quoi te. Bila temaşevanê me li me bibûrin. Ok. Tu fais quoi? Tu viens d'où? Tu travailles? Tu habites où? Aha. Où est-ce que tu travailles? Ne were me gotibû où est-ce que tu travailles? Em ê ya ça biguherînin? Où est-ce que tu travailles? Tu travailles où? Tu travailles où? Kî dest pê kir? Te nebû. Kî dest pê kir? Te dest pê kir. Baş e. Te pir xweş dest pê kir. Tu travailles où? Aynen. Où est-ce que tu travailles? Belkî yanlış nebû. Na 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 be biwêrin biwêrin qe netirsin. Dibe tu travailles où? Xelas. Tu travailles où? Kurd xebitî. Tu kurd xebitî. Esas binê berê xwe bidinê. Esas bi fransî em mîna kurmancî qise nakin. Em nabêjin tu li ku derê dixebitî. Em tiştê orteyê dixine dawî. Em dibêjin tu dixebitî li ku derê. Yan jî em dibêjin li ku derê tu dixebitî. Binê li ku derê gelo tu dixebitî. Di vir de jî dibe tu dixebitî li ku derê. Yanî çi ye? Ev her du ji hev naqetin. Ev her du ji hev naqetin, bi hev ve girêdayî ne. Baş e, bi hev ve girêdayî ne her tim. Hûn bijîn moi travail, moi habite. Ewna esas hûn xetakî pir mantiqî dikin, hûn moi û travail tînin ba hev, tenê hûn ê bijîn je travail, je habite. Xilas. Ok, je suis travail. Na, ew na, ew na. Ana qe behsa wî neke. Em ê were, em behsa wî bikin. Ew tiştek, tiştek wisa tune. Tu bijî je suis travail tê maneya ez îş im. Ok? Em nahatine wê derê. Vana min serê vî şarjaya xistiye ku derê? Navê viya çi ye? Priz. Ok. Pir baş. Priz kelimekî bi eslê xwe çi ye? Priz tirkî ye. Tirkî nîne. Tirkî nîne ne. Priz tirkî ne? Priz tirkî nîne. İngilîzî ye. İngilîzî jî nîne. İngilîzî ya dijin plug. Wala bi kurdî bîtin. Na, kurdî jî nîne. Fransî. Fransî. Eva bi fransî navê wî prise e. Prise de courant. Dirêj dikin lê gav ku kêm dikir dibê prise. Ana ev bi kêrî çi tê? Prise. Yani ev di vir de çi heye gelo çima eva viya fonksiyona viya îşê viya çi ye? İşi wî şarjman stiyek. Eva ji te re ceyranê de ne wisa? İşê me re dide. Tu çi dikî? Tu ji vî qulikê ha, tu ji vî qulikê du qulika, tu ceyranê werdigrî. Ne were, tu ceyranê distînî. Werdigrî, distînî. Ne wisa? Tu fişê dixiyê, ceyran tê ser telefona te. Yani tu tiştekî werdigrî. Baş e. Distînî, werdigrî. Eger pixîzê em biguherîn, mesela tercüme bikin ser fransî, ser kurmancî, em bêjin wergirt, tiştekî wergirt. Çimkî ji girtinê tê. Em ana ez were hê rave bikim. Tu ceranê ji wê derê werdigirî, mana wî wergirtin e, girtin e, hildan e, ev her sê tişt in. Îja sê fiîl hene girêdayî vî tiştê hane. Pêşî em binivîsînin. Belê, hate nivîsandinê xîz. Ev xîz koka viya ji fiîla prendre fiîleke belê prendre ji viya tê. Prendre standin e, wergirtin e. Zanî? Standart. Mesela ez dibêjim viya bigire de, viya bigire. Prends ça. Prends. Tu vois? Em yani bigire. Okey? Emir dedim. Je prends, okey, viya werdigirim. Je prends, okey. Yani digirim. Îşa tiştek din jî heye. Em ê sê tişta bi hev re hîn bibin. Çimkî hemû bi hev re girêdayî ne. Gava ku tu tiştekî dielimî, hîn dibî, mêjiyê te çi dike? Tiştekî werdigire. Ne wisa? Tu tiştekî hîn dibî, tiştekî ji derve tê dikeve nav hişê te. Ne were? Yani tu tiştekî werdigirî. Erê. Hîn, em ku me dibê hîn dibin, lê vana çi dibêjin Fransî? Dibêjin apprendre, apprendre. Kopyeka apprendre. Ji ana viya wiha nenivîsînin ji ber ez ê örneka bidim, ez ê mînaka bidim min çawa yê zelaltir be. Koka viya binêrin. Prise, prendre, ya muhîm ev e, prendre, apprendre. Koka wî dîsa eynî ye. Îja gava ku tu tiştekî fehm dikî bi fransî comprendre. Îja comprendre esas du mana wê heye. Du mana wê. Yek fehmkirin e, yek jî hînkirin e. Na, na, kom, wergirtin e. Îja kom, kom koma kurmancî ye. Komekê. Okey? Kom û koma ev yek e ha. Yanî gava ku tu bêjî comprend komekî wergire. Mesela ez dikarim bêjim cette salle mesela ev sinifê ha comprend comprend six tables. Ev sinifê ha şeş heft masaya werdigire. Têde heye yanî wergirtî. Eva manekî ya duduye. Ev mane ji me re ana ne lazim e. Em tenê berê xwe dine maneya fehmkirinê. Okey? Comprend. Yani ez fehm dikim. Okey? Baş e. Belê, comprendre. Îca prendre, apprendre, comprendre. D'accord? Mesela ez ê gava ku vana Ev mesela ev fiîlê ana ew in. Wek girtin enê mîna kurmancî, girtin, wergirtin, apprendre hînbûn. Aha. Yanî veran nehatine kişandinê. Hûn ê bibînin ana fehmkirin, têgihîştin. Okey. Ez ê çi bikim ana vana? Ez ê bêjim ez werdigirim. Ez bêjim je je prends. Tenê em wisa dibêjin kin dikin îca. Je prends. Je prends. Bira ke bêje je prends. Je prends. Je prends. Je prends. Je prends. Je prends. Yeko yeko. Je prends. Je prends. Na. Car dibêje? Aha, belê, belê. Dersa dinê, dersa dinê me got herfa dawî ya Fransî nayê xwendin. Ema xeber, xebera hevalê em re. Hevalê em re herfa dawî nexwend. Negot prends. Xetakî pir mantiqî kir. Xetakî pir mantiqî ye. Tiştê wiha ye, ji xwe eva nayê xwendinê. Lê eva jî ji ber neyê di nav bêvila însanan de, di nav pozê însanan de winda dibe. Prends. Dibêjin prends. Je prends. Ok? Je prends. Loma tu carî dengê deyê dernaxe. Baş e? Je prends. Bira ke je prends. Je prends. Je prends. Je prends. Ez ê viya çawa binivîsinim zanî cemat? Ez ê eyna ha binivîsinim û xwendina wî ya. Xwendina wî. Je prends. Ah. Ok? Je prends. Ok? Je prends. Bira ke je prends. Je prends. Je prends. Je prends. Ok. Je prends. Lê îşê me pir rehet e. Eva çi dibe? Bi texmîna me bê eva çawa bê xwendin? Ez çawa bêjim ez hîn dibim? Apprendre, je apprends. Je apprends. Ne wisa tenê apek lê zêde dikim. Serî de heye. Je normal. Divê ez ha binivîsim. Ne wisa? Je apprends. Lê. Ne asan. Lê ne wisa ye. Çima ne wisa ye? Ê stîl dike. Du hev, du hev dengdêr li vir in. Zanî ev qaydekê giştî ye. Yanî ez viya radikim. Aha neynûkek datînim vira temam e. Kin dikim ha. Ji ber ku rehettir bêjim. Fransî wisa biryar dane, wisa qirar dane. Dibêjin j'apprends. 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 Okey. Xwendina viya jî ez ana binivîsinim. Qelemekî reş bila bi reş be heval xweş nanivîsîne. Wî paşê li erdê ew J'apprends. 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 Tekrar kim ra devê we jî da. J'apprends. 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 J'apprends le français. J'apprends le français. J'apprends le kurde. J'apprends le kurde. J'apprends anglais. J'apprends anglais. J'apprends français, j'apprends le français. Le français, français, le français chez toi. J'apprends le français. J'apprends le kurde. J'apprends le kurde. J'apprends l'anglais. J'apprends l'anglais. Très bien. Allez, je prends un rendez-vous. Je prends, je prends un rendez-vous. Ah, ez rendez-vous destine. Je prends un rendez-vous. Oui, je prends un rendez-vous. Ok. Baş e. Îca eva temam e. Vana jî ji bîr nekin. Vana jî bila vana jî li vir bimînin em ê tiştekî çêkin. Em niyetan bi we heye em ê hîn bibin. Heqa ne zehmet e. Em pêşî vana hîn bibin. J'apprends temam e. Ez bi xwendayê binivîsim. J'apprends. Ok. J'apprends. Ya wek navbera A û E de j'apprends. Em bêje A. J'apprends. E çêtir e. J'apprends. J'apprends. Ok. J'apprends. Bila ke bêje j'apprends? J'apprends. Ok. J'apprends. J'apprends. Voilà. Je apprends non. J'apprends. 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 Bere. Tew eva ew ê rakim xwendina wî de çimkî ew tune. Yani tune. Direkt wek kelimekî j'apprends. Îja eva çi dibe? Ez fehm dikim. Ez çavê ez fehm dikim. Je comprends. Je comprends. Comprends. Je comprends. Je Je comprends. Je comprends. Je comprends. Je comprends. Je comprends le kurde. Je comprends le kurde. Est-ce que m'en dit femme de Je comprends le kurde. Je te comprends. Est-ce ta femme de Je te comprends. Je te comprends. Ouais, je te comprends. Est-ce ta femme de J'apprends ma gauche, je comprends l'anglais. Je comprends l'anglais. Je comprends l'anglais. Je comprends. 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 Je. Je. Comprends. Comprends. Bravo. Alors, tu Je comprends. Je comprends. Très bien. Est-ce Je comprends. Je. Je. Comprends. Je comprends. Je comprends. Comprends. Je comprends. Et je. Je prends. Quelqu'un facile. Je prends. Ez digirim. Behsa niha dikirim. Em her tim behsa niha dikirim. Çi em ê heta niha hemû niha ye. Okay? Ez digirim, distînim. Okay, em dikarin her jî bêjin. Digirim, distînim. Okay. Ya ew ê navê te çi bû? Mustafa. Mustafa. Mustafa ew te çi manê? Ez distînim. Na ev j'apprends. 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 Kelecanî bû. Civata baş me direkt pirsan nepirse. J'apprends un rendez-vous. Ez rendez-vous digirim. Non, je prends un rendez-vous. Ez rendez-vous qui est destiné. Lê ev çi ye? J'apprends. Ha, iyi bu. Ez çi bêjim? Ez çav tercüme kim diya? J'apprends. J'apprends. Ez hîn dibim. Ez hîn dibim. J'apprends ez hîn dibim. J'apprends le français. Ez hîn dibim Fransî. Fransî wisa qise dikin. Nabêjin ez ez hînî Fransî dibim. Nabêjin wisa. Dibêjin ez hîn dibim Fransî. Wisa qise dikin. Her tim wisa. Okay? Baş e? J'apprends le français. Tena serê ku j'apprends tê mane ez hîn dibim. Ez fêr dibim, hîn dibim, dielimim. Her sê jî Ez hîn dibim. Okay? Ya sisiya kekê Yusuf. Ne wisa? Na. Kadir. Kadir, bibare Kadir. Tê çi manê? Je comprends. Je comprends. Na aliyên kurmancî nenêre. Je comprends ez Ez fehm fehm dikim. fehm dikim. Tena serê xwe dibê je comprends ez fehm dikim. Ez fehm dikim. Cimet vana binivîsîne piştî wî ji xwe ew me navber. Ez ema tam ji milet ara bim te compris ha te compris. Dibe compris Tamam, ne? rast e, t'as compris, t'as compris. Ça. Compris. Xalo binê. Tu fehm dikî. Na. T'as compris tê mana te fehm kir. Tê wî manê. Em behsa niha dikin. Em behsa niha dikin. Hazır dibêjin. Tabii. Çünkü tu hîn bûyî rast e. T'as compris tê mana te fehm kir. Okay? Lê eger ez bijim tu fehm dikî, wê çaxê ez bijim tu comprends. Tamam. Ku behsa em behsa niha dikin hema. Her tim nayê. Hê em derbasî siberojê yan jî rojên çûyî nebine. Okay? Okay. Je comprends. Je comprends. Je comprends. Ez fehm dikim. Ne wisa? Ez ê bêjim ez viya fehm dikim. Je comprends ça. Ça tê mana viya. Ev. Ev viya. Ez viya fehm dikim. Je comprends ça. Je comprends ça. Je comprends ça. Je comprends ça. Ez viya fehm dikim. Je comprends. Ez behsa tiştekî dikim. Ora dibêjî "Ah, je comprends ça. Ez viya fehm dikim. Yani viya çi yani tiştê ku tu dibêjî. Je comprends toi. Hein? Je comprends toi? Ok. Je te comprends. Je te comprends. Fehm dikim. Dakika. Xetakî dîsa xetayê pir xweş dike. Gelek baş e. Gelek baş e. Je te comprends. Binê. Je te comprends. Dibe çi? Dibe je comprends toi. Ne were? Normal mantıqî ye. Me çi got? 15 deqe berê min ji we re got, Fransî ji mîna me nabêjin ez randeviyekî distînim. Fransî dibêjin ez distînim randeviyekî. Ne were? Me wisa got. Je prends ez distînim un rendez-vous, randeviyekî. Îja normal li gorî mantıqa hevalê me got, zehf mantıqî ye. Tu yê bêjî ez fehm dikim te. Ne wisa? İşte ne wisa ye. Je te comprends. İşte ne aynı, işte ne hêdî hêdî, işte ne wisa ye. Çima ne wisa ye? Çima ne? Eva istisna ye. İstisna. Okay? Normal qaide divê aynı mîna je prends un rendez-vous. Tu carî tu yê nebijî je un rendez-vous prends. Ez rendez-vous disim. Tu carî wisa nabêjî. Bê je prends un rendez-vous. Lê istisna ki heye, gava ku tu bêjî ez te, wî min, ew min, tamam. Gava ku wisa be, yani du kes hebin navberê de, wê çaxê pey hev tê. Pey hev tê. Eynî wê çaxê dibe eynî nav kurmancî. Je te comprends. Ez te fehm dikim. Em ji niha ve hîn bibin, tenê viya ezber bikin, tamam. Bizanin ku ev istisna ki ye, eynî mîna kurmancî ye. Tenê bo şexsan. Tenê bo şexsan. Mesela ku ez bêjim, bifikir. Ez viya binivîsînim. Okay. Je ez viya têxma ortê. Binê me nexiste dawiyê ne wisa. Je te comprends. Ez te fehm dikim, ez ji te fehm dikim. Em ku me wisa bêjin, ez ji te fehm dikim. Okay. Ez ji te fehm dikim. Yan jî ez te fehm dikim, firq nake, her du jî dibe. Berê xwe bidinê. Ku ez bêjim je te comprends, yani ez te fehm dikim, ez ê çawa bêjim ew min fehm dike. Ez ê bêjim il Je comprends. Na. Il moi. Il me comprend. comprend. Em ê vana hîn bibin. Yani em ji min fehm dike. Bo bê je il comprend Ha, ez ya wî fehm dikim. ez wî fehm dikim, lê ew jî diguhere ew dibe je lui comprends. Je lui Esas je le comprends dibe. Je le comprends. Zêde em nekem nav deta, zêde em nekem nav deta, lê tenê, tenê tiştê ku ez ji we dixwazim, tu carî nebêjin je comprends toi, bêjin je te comprends. Baş e? Reke bêje je te comprends? Je te comprends. Je te comprends. Je te comprends. Je te comprends. Dixwazim radeyekê bistînim. Mesela em dora çi dibêjin? Ez Fransî hîn dibim. Ne are? Ya me gota ez dixwazim Fransî hîn bibim çêtir nabe. Em karin wisa vî cümleya çêkin. Okay, ez dixwazim Fransî hîn bibim. Çi cümlekî xweş ne were? Ez te fehm dikim. Yo yekî qise dike dikarî bêjî ez dixwazim te fehm bikim. Em çi dikin? Em cümleyê xwe zengîn dikin. Ne were? Em bêjin ez dixwazim te fehm bikim. Ez dixwazim hîn bibim. Ez dixwazim radeviyekê bistînim. Okay? Her tim ez dixwazim, dixwazim. Em lê zêde dikin. Baş e, karekî pir rehet e. Tenê, tenê, tenê. Veux. Je Xelas. Je veux. Bira kevin je veux. Je veux. Je veux. Je veux. Je veux. Je veux. Yeko yeko. Je veux. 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 Okey. Ana. Berê xwe bidinê. Je veux. Ez viya hedidim eynî wekî xwe ha. Qet naguherînim. Je veux prendre. Bira kevin je veux prendre. Je veux prendre. Je veux prendre. Je veux prendre. Yeko yeko. Je veux prendre. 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 Binê. Halo cardin bêje. Je veux prendre. Na. Prendre. Prendre. Bravo. Evî halê ha. Nevî halê ha. Tamam. Why? Okey. Oui. Pourquoi? Okey. Di vir de dibêjim je prends. Je prends. Je apprends. Kine. Di vir de dibêjim çi jî fiilek de hatiye. Je veux prendre. Okey. Je veux prendre. Prendre. Ez ê çi bêjim? Ev mana ku ez dixwazim bistînim. Rendez-vous. Rendez yek. Eynî tişt. Un rendez-vous. Je veux prendre un rendez-vous. Je veux prendre un rendez-vous. Ew hevek daha şert lazım. Ew biyarî me qebî emir e. Var mı? Na. Ez randevu ki digirim. Ez dixwazim randevu ki bigirim. Saat te xweş. Hev qas zelal e. Em. Hev qas zelal e. Ok? Je veux prendre un rendez-vous, madame. S'il vous plaît. Bonjour, madame. Je veux prendre un rendez-vous. Tu çi ev perfecto ve pir bikê te vera cümle. Tu çi xestê? Her çi qasdî Bî xalî kala çavê doktor xizû got randevu der. Voilà. Je veux prendre un rendez-vous. Ok? Pir baş e? Heta vira problem tune? Na. Berê xwe bidinî. Apprendre. Ez ê bêjim ez hez dikim tu çûyî mesela derek. Li wê derê qursên Fransî dide. Tu ê herî wê derê merama xwe bêjî, tu ê bêjî wala ez hez dikim, ez dixwazim Fransî hîn bibim. Ne wala. Tu ê wisa bêjî. Em ê çawa bêjin? Îja bira hûn ji min re bêjin, hûn cewaba wî zanin çimkî ev qayde, qalib e ew. Naguhere. Bêje, bêje. Je veux. Kî hez dike? Xadir bêje. Je veux Aha, apprendre. aha. Le français. Kî got le français? Saeta te xweş. Ne wala Kadir? Xelas. Je veux apprendre le français. Voilà. Je veux apprendre le français. Yani ez dixwazim, ez hez dikim Fransî bibim, ez hez dikim radyoyekê bizînim. Ev aynı. Esas ez dixwazim çêtir e. Şimdi ez hez dikim hê kubartir e, em ê wî jî em hê nebin em paşê bin. Okey. Ev ji me re pir baş e. Je veux apprendre le français. Pir baş e. İnca. Ez ê çawa bêjim, ez hez dikim, ez pardon, ez dixwazim te fehm bikim. Ez dixwazim ji te fehm bikim. Je veux Comprendre. Comprendre. Ok, je veux comprendre. Je veux comprendre. Beni Je veux. Xetayekî pir mantiqî kir, aynı tişt ku em got. Me çi got? Me got eva istisna ye. Je te Kete comprends. ortê ne var? Je te. Je Kete veux. ortê. Je veux. Ew naguhere. Je veux naguhere. Je veux wekî xwe dimîne. Je veux comprendre. Bravo. Tu comprends. Je veux te comprendre. Je veux tu comprends. Voilà, je veux te comprendre. Je veux te. Voilà, je veux Tu Comprends. te comprendre. Je veux te comprends. Elle vient sortir. Te comprendre. Nenvisin, ana nenvisin. Acele neke. Je veux te comprendre. Ok. Bene. Eva qalibe. Ana kî dikare mesela bêje ez dixwazim bixebitim. Je veux un travailler. Travailler. Voilà, je veux travailler. Je veux travailler. Un noc. Voilà, je veux travailler. Je veux travailler. Ok. Ana, ev ji me ne lazim e ana? Ji ber ev her sê tişt lazim in. We fehm kir, mantiqa wî. We fehm kir. Bire eva qalib e. Divê hûn viya başîn bibin, ezber bikin. Îro gelek îşê we heye. Gelekî şibe. Lê bibînin hemû bi hev ve girêdayî ye. Mînak kakilek. Hûn netirsin jî em ê dersa pêşiya me hê li ser viya bixebitin. Okey? Çimkî eva tiştekî pir muhîm e. Baş e. Je veux prendre un rendez-vous birayeke bi hev re bêje. Je veux prendre un rendez-vous. Yeko yeko bêjin. Je veux prendre un rendez-vous. Je veux prendre un rendez-vous. Je veux prendre un rendez-vous. Cardim bêje. Cardim bêje. Je veux prendre Aha. un rendez-vous. Voilà. Binê Cemal. Belkî belkî hûn bêjin ya ev ev ne tu tişt e ku meriv eynî tiştî 10 cara tekrar dike lê na eger hûn li malê hûn li malê binê ez ana çawa dinivîsînim ez xwendina wî dinivîsînim ne were je veux prendre un rendez-vous binê hûn ê viya li malê Min ez ve rastiyê bêjim. Eger hûn li malê viya 10 cara tekrar nekin devê we hîn nabe. Binê de zimanê wî negeriya. Zimanê wî negeriya normal e. Zimanê Fransî û Kurmancî ne yek e. Devê te hînî zimanê Fransî nebiye divê zimanê te bigere.